دم باش تماشاوان مجارك میوانک دی برنامه مجارک میوانک ده ام دیسا به دورن و جاریجی ام هنکی سر مثلا جواکی راوستن بتایبتی دمین داوید دیجی جواکی شهر تایبت دمشاندن و جبو جواکی برزینن به هر اوایی شهر تایبت ین درونی پیشخن تریاک فروش و دزی و به هر اوایی ایریشی جواکی کن و دن اوایی جواکی خراب کن سر به مسئله اما هم ماموسته هم مامۆستای فەلسفەی دەهمان دەمێت هەفشاردارê Sûriyeyê berê û siyasetmedar hevalê me Abdullah Demirbaş bimereyê Birez Abdullah Demirbaş Dem baş silav rêz hemû temaşevanan Kurd û Kurdistaniyan. hêvîdar hûn baş in Em gelek baş in, em ê baştir bin belê em hêvîdarim. ji nêz ve xebatê wê Ewropayê Xwendekarik wek te dibînim daha baştir dibin. zor spas li Ewropayê em dibînin danûstandinê we henin qewet bijore Sabî. Em serê de mecbûr in wezîfê xwe bikin. serê dixwazim lê bipirsin niha do wejbûna yeniya şemê gotarek nivîsandibû bi taybetî we gotibû êdî biherê şolî dikin berê behr digot em ê biherê zuha bikin lê nekarîbûn zuha bikin ji ber ku nekarîbûn vê carê şolî dikin taybetî em hinekî polîtîkayên pergalê li ser civakê çinin û çima van polîtîkan pêş dixin hûn hinekî bi taybetî li rojata navîn belê Tabii pirsgirêka herî tişt înkarkirî û înhakirina nasnama ziman û çanda Kurd û Kurdistaniyê. belê Armanc ev e. Cana rêw rêbaz tê guhertin lê armanc yek e. belê Dibêjin em damezrandina zimanê Tirkî, nasnama Tirkî û çanda Tirkî ava bikin, lazim e çand, ziman û nasnameyê din ji ortê rakin. belê Herî armanc ev e. Ji bo evî cana pîrkirinê, komkujinê ya jî em bêjin jenosîdê kirine, cana jî asîmîlasyonekî ava kirine, cana tecîr kirine, insana koçber kirine bi rengekî din amade bûye. Xwestine me hemû teslîm bigirin, me tune nebikin. Lê salê notî da aslında carna Kurd vî tiştî cana rêw rêbazê demokratîk û siyasî, cana bi şerê çekdarî tekoşîna xwe amade kiriye. belê Tekoşîna armanca wî çi ye? Ji bo tinebûniya nasnama me, ji bo em hebûna xwe ava bikin, rêw rêbazên demokratîk, siyasî û çekdarî me meşandiye. Me gotiye ki em teslîm nabin li hemberê vî polîtîkaya qirkirinê em berxwe didin û tekoşîna xwe amade dikin. Salê notî da dewlet xwest tekoşîna şerên çekdarî da behrê zwa bike. belê Ji bo evî gotina tansû çî lê hebû erê digot ki em ê behrê zwa kin masî tenî bimînin û masî jî bê av bimînin di bimirin. dilê Yani neketin digot diviyar aslında hêviya Kurd û Kurdistaniyan em ji ortê rakin. belê Oysa ev polîtîka qediya û neçû serî. Got ki ya tibiqede ya tibiqede. erê Ama me dît ki ev polîtîkaya wan û ew qediyan. Ama Kurd û Kurdistanî ne qediyan. belê Lê nêrîn îcarê polîtîka guhertin. Bajarê me gundê me em bêjin ki xira kirin, şewitandin, însanên koçber kirin metropolan û ciyan. Li yani vê derê armanc ew bû ku însanan di metropolan dibihelînin gotin ki em nikarin li vê derê avê zwa bikin, barî ev avê em bibin cem din, îcarê lîşo bikin. belê İşte insanê me koçber kirî hatin metropolan, insan em bêjin bi xizanî û bi nezanî avabûn û gelek tiştê nebaş sistemê da pêşiya wan. Ev sistem xwest aboriya me jî kim bike. Mêze binêrin wê demê çandinî û heywan xwedî kirin li herema me de gelek xurt bûn. belê Ama insanê me kirin ki muhtacê kîlokî goşt kirin. şovê demê Yani yani berê xwezaya Kurdistanê bi bereketa xwe axê bi bereketa xwe siwalkarî û çandiniyê têra her kesî dikir rast e. Mêze çi kirin?
گوتن کی وان انسانا خودی پزن خودی آخن خودی چاندنینه تبی را سال نوتی دا اقا مخزان کرن کی هاتن کیلو کی گوشت 2 کیلو گوشت دانم ولاتن بله انسانی من نهاجی جبو الجرمه میسا دبیسا وای وسافتن وقتین خلاص کن بله لی مجوان تشتک پرسی ون چما به گوشت مدخوازن خلاص بکن oysa me bi goşt heywan xwedî kirin û ziraetê me welat xwedî dikirin بله ve çima me xiste vî halî metropola da van tişta kirin li kolanên Diyarbekir, İzmir, Ankara, İstanbul em bêjin Antalya, Mersin da çawa kirin insana xistin tiştên narkotik tiştên qumarê tiştên çetetî û filan û bêvan lê îcarê wê demê tiştekî din jî kirin cerdewanên bi çekdarî amade kirin zanin armanca بله çekdariyê jî yani cerdewaniya çekdarî xwestin Kurd hevdû bikujin بله کردان به هفدو بده lê شرکت îro ev polîtika jî çû yani hêviya Kurd û Kurdistaniya ji ortê nikarin rakin tabii lê ev yek îro dir jebû nêrînkî piştî pergala cerdevanî bi ser neket vê carî bekçî pêşxistin çavuşê spor pêşxistin belê ew jî heye ama tişkî din jî kirin îcarê cerdewanên siyasî kirin belê Anha nêrînkî ev polîtika têk çû 2014 da gotin projekî stratejîkê çokdayînê em ê bidin. belê Çi kirin? Duwarê siyasetê da Kurd xurt bûn. Şaradêrî destxistin, parlamenterî destxistin di dinyayê da êdî modela wa bûn ji bo çareseriyê. Li belê hemberê vî modelê çi kirin? Ji 2014 wê da siyasetmedar me jenosîd kirin. Duwarê aborî da, duwarê çandinî, duwarê perwerdeyî da, duwarê çapemenî da qîrkirinekî giştî kirin. Binêrin gelek saziyê me çapemeniyê, gelek saziyên aborî, gelek saziyên bi ziman û perwerde û filan bêvan hemû hat kirin bi dey hezaran însanan girtin girtîgeha. belê Şûna vana da çi kirin? Binêrin îro welatê me da di polîtika dimeşînin. Cerdewanên siyasî kirin. Nêrînkî belê cerdewanên leşkerî têk çû îcarê bi rêw û rêbazê siyasî dikin. Mesela dixwastin tarîqatan Tirkistan medresên Kurd û Kurdistanî girtin evet tarîqatên Tirkistan ava kirin. Dido perwerdên taybet ava kirin gotin ki em dixwazin mejiyên Kurda pêş bixin oysa armanc asimilasyon bû. belê Saziyên aborî xilas kirin rabûn saziyên xwe pêşxistin. Ê rantê ê tişta. Em dibînin mesela Demokratîk İslam Kongresî me ava kiribûn belê rabûn gora saziya xwe em bêjin kî dibêjin heta Talîbanê hanîn binêrin. Em dibînin gelek kesên rêw rêbazê dewletê da dest qirêj bûn salê notî da em bêjin tiştên nebaşî dikirin îcarê wan hanîn siyasetmedar kirin li hemberê me xurt dikin. belê Em dibînin saziyên çapemeniyê me girtin îcarê saziyê çapemeniyê xwe xurt dikin. Yani em dibînin ki her saziyê me da li hemberê saziyê me sazîkî cerdewanî ava dikin. belê Mesela Mîrê Êzidiya yeke binêrin rabûn li Tirkiyeyê gotin ki ev ya Mîrê Êzidiya ye rabûn li hemberê wî çend însanan êzidiya perçe kirin. Rabûn gotin hinekî em zazane nekurdin, hinekî gotin em êzidîne em nekurdin, belê hinekî ya got em bisilmanin nekurdin, hinekî jî tiştê din got. Em çepkirin işte ji bo me ewan e. Aslında tedbînî arman çi ye? Siyasî cerdewanan damezrandinê da hukmê siyasetê xira kirin. belê Tabii li hemberê vana jî naylin em polîtika bikin. Çünkü siyasetmedarê me digirin girtîgehê. Ev polîtikakî yekemîn bû. Binêrin Süryaniya
Ermeniya, Kildaniya wana jî pişaftinê kirin li hemberê me. بله Wana jî xistin bin kontrola devletê. Herî tiştê din jî li welatê me û hemû tevayî da devlet bû narko devlet. Tidbînî 8 salî 9 salî da Kurd êdî hînê uyuşturucî kirin. Yani tiştê narkotik kirin. Em dibînin kumar. Kumara qirêj didin lêstikê. بله Fuhuş. Pêşî belengazî yani xizanî ava kirin. Binêrin salê notî da em bêjin ki însaneke li gunda bûn, li navça bûn, sedî şêst bûn, îro bûye belkî sedî deh. Êdî bajaran însana top dikin. Yani em bêjin گوند درباسی باجارا بود nüfusa بله bajarwanî ava kirin. Ev politika duyemîn jî tiştên qiraj belat kirin. Politika sêyemîn ciwanê me bêhêvî hêştin îcarê بله qaçaxçiyê xwe hemû Kurdistanê ava kirin û ciwanan şiyandin Avrupa. Ya jî em bêjin diaspora. Amerika, Kanada. Binêrin li Iğdır, Agrî, Wan, Diyarbekir, Dersim, Heyya ciyan tidbînî ki insana koçber dikin bi qaçaxçiya dibin wan dera. Mesela بازرگانیا dibêjin ki بازرگانیا مرو وانتکن tabii û ev pere jî çe jwan ra. Yani hemû bazirganiya qirêj bi devletê ra ye. بله Xwestin vana bişînin. Şuna vana da kîhanîn kes nizane. Mesela bazarcığı da rabun kampekî ava kirin ewan çetan hanîn. Gelek ciya Afgan, İranî em bêjin însanên qirêj tarî hanîne. بله Mesela li me tespît kiriye li Dêrsimê dibêjin ki 7,000 însan ciwan ji koçber bûne, 20,000 însan hanîne. Sernavê esnafî, ciwanî ya jî xwendekarî, mendekarî van tişta kirine. Mesela لديرسمي ji Iğdırê, ji Agriyê dibêjin ji Mûşê, ji Erzurumê eçûm Amerîka gotin nêzîkî 20,000 însan hatine vê derê. بله شاندن عمل کرد Demografya Kurdistanê digewrînî. بله Berê salê notî da însan pir nediçûn dervê welat. Lê anha heya şemzînan dibêjî însan bêhêvîne belengazin xizanin wan dişînan. Dibêjin Avrupa her tiş baş e. Tên Avrupa çi dibe? Ev ciwan, ev însan pirî apolitîk in. Bawer bikin van însanan rewşekî xirab dane li kampanin. بله Hinek intihar dikin. Hinek tiştê nebaş dibin. Lê herî tiştê din di çetê xwe de qayyum dişînin mandera. هر یکیم Çetin سال که دو سال devlet yanan کمپان Avrupa'nın. لدينا بله Herî. Van insanan îcarê tên van xizanan da çare narkotik, fuhuş, uyuşturucu, çetetîtî didin in kirmê. Munzanın insan bi şexsiyeta xwe, bi ahlakê xwe, bi vicdanê xwe însan e. Ama بله insan şexsiyeta wî bikeve, rûmeta wî bikeve, ahlaka wî bikeve, vicdana wî bikeve, êdî ew însan ji însanetiyê derdikeve. همون چیز İşte خراب dixwazin کرد بله Kurda, Kurda bi şexsiyeta xwe, bi ahlakê xwe, bi vicdanê xwe, bi rûmetê xwe ji ortê rakin. Bi qirêjiya hîn dikin, dinêrin ki hevdû wê çaxê daha baştir e, îcarê van çetan xurt dikin. Fakat mejiyê çetan devleta Tirkiye. Li ev tiştê nebaş dikin, hemû tidbînî Kurdin, tetikçî dikin. باش ما مثلا Salê هر خواست notî برسه da, kim kim erê, دفرده yani politika یک آرمانجی که بس ریو رباز آمورتین گوارتن و گوت برای خواستن بحری زوها بکن ها شولی دکن و گله گند والا کرن او کارن بیشن هکی والا کرنا گندان وکی زوها کرنا بحری بناسب کن اون حال باجار آنجی به تبلیغنا اسرار و تریاک و فوش یجی تو خواستن شولی کن جواکی برزین دفرده چه بتستخن yani جوانی وان دچن اروپایی همو هزا کده هزا بیشن هلبرین و آفرینری کوشت به yani مجی کوشت به دفرده Türkiye çi kazanç ki yani hiç mi devlet var ki dibêje ki ez qedandina Kurda dikim biviyaway. Çawa binêrin. Salê notî da
Berê Kurd tune bû. Ama navê Kurda bi şexsiyet, bi rûmet, bi ehlak, bi wîjdan de hatin naskirin. Anha didin çi ji ber vî esasî Kurd mafdar bûn, meşrû bûn. Ana navê Kurda çi ye li metropola û li Ewropa? Navê Kurda sebîst pêncî şêst dixwazin êdî bi krîminalî, بله bi nebaşî, bi çetetîtî, bi fuhûş, bi em bêjin tiştê nebaş bê ew kirin. Wê çaxê navê Kurda çi dibe? Li Kurd behsa Kurda dibe yaw de Kurd jî mafya ye, Kurd çete ye, Kurd narkotik ye, Kurd qumarê dilîze, navê Kurda bi vî tiştî dixwazin xirak. Wê بله çaxê vedigerin ji dinyayê re çi dibêjin? Aslında em Kurda tiştekî nakin ki Kurd dixwazin binêrin tiştê nebaş dikin. û بله üstelîk dibêje ki bira Kurd bi siyasetê eleqedar nebin. Ama bi vana rê vedikin. Binêrin demek ki li Amedê ber îla Diyarbekir dayîk roniştin oysa zarokê wan belkî neçûbû çiya. بله Gotin ki zarokê me bidin. أري Peki ana wan dayîkan û piranî zarokê wan ketiye destê çetan. Peki çima dayîk naçin zarokê xwe çetan naxwazin? بله يا هري Çünkü خرابجي devlet wan çetaye. يا هري خرابجي زاركيون كتن تورا ترياكو فروشي أبارتم أف إدي مذكرنا كي هم فيزيكي هم مذكرنا كي أم بيجن روحي يعني Ruhiye yani hundakirina mejiye Kurd û Kurdistaniye بله ev armanc ev xwe dibêjin Kurd bi rihê Kurd û Kurdistaniyê nebe bi çil away dibe biraber. Binêrin îcarê insana ahlaksizî, fuhuşî, qumarê, narkotikî filan hîn dikin, îcarê çareçi dikin. Cerdevanên siyasî dikin çare. بله Binêrin her gund ser navê Türk İslamê Kur'an kursiya jî tişta vedikin. بله Mîze medresekê Kurdî qedexe dikin. Tedî Evet. berê medreseyê me Kurdî hebû. Nasnama Kurdî, dîroka Kurdî, zimanê Kurdî û bi oldarî hîn bûn. Anha her gunda devlet dibêje Kur'an kursiya vake. Xwezîka Kur'anê hîn bikirana. Vana Türk İslamê hîn dikin. Paşê vana çi dikin? Dibêje zekata gund bidin me. Nedin Kurda. Binêrin Evet. yek. بقول Duvarê خبر aborî de dixwazin tengasî bikin. Di do. Dibêjin ki pirsgirêkê we hebe em ê çare bikin. Oysa berê di civakê de pirsgirêkan rûspiyê me û siyasetmedarê me dikirin. بله Nîze siyasetmedarê me bi aştîxwaziyê, bi diyalogê, bi pirsgirêk çareserkirinê tên dadgehî. Dibêjin hûn ser navê kecekê mehkeme vedikin. Binêr. بله Mesela di gundekî de bajarkî de problem çêdibûn me çareser dikirin. Anha çete çareser dikin û Kur'an kursî çareser dikin. يعني خوازي وقت قوتي هذا شارع سري نشان بدن لدراسة نفسه Tabii. İşte evya cerdevaniya siyasiye. بله Her itişte tehlike eve aslında. يعني مجيء جواك O ديدزن helekî ser navê Kurd Kurdistanî aslında bengehavî ne Kurd Kurdistaniye yani ez vê hemû tevayî nabêjim. Dibêje ki em ji we hemû bêtir Kurd Kurdistanî ne aqimekî wanî derxistin ama tidbînî bengehavî da devleta Tirkiye. بله Oysa rihê Kurd Kurdistanî ji xwe dime hemû dahiye. بله Binêrin etişkî din dibêjim. Mesele çi ye? Dixwazin ahlaksiziyê pêş bixin. İnsanê dike narkotikî û fuhuşî û tiştê din. Dibêje were em vî tarîqatê herin vê derê ew şêxê me, ew kême seydayê me te tedawî dike. بله Mêze sîstem çawa dixebite? Di hêlekî wan dide kirinê hêlekî wan jî tê güya çareser dike. يعني وانا خوش دخل وبدس خوشي لقوري خد تداويتك Tabii işte
ji bo wî jî binêrin işte çitkin mesela danûsandinê aborî heye newsa بله insan berê dibirin partiye berê dibin rûspiya anha wana qedexe kirine dibêje siyasetmedar van tişta da cî bigire demek ki ser nabê kecekê adalet datîne بله ji bo evî tiştê em tê dadgehkirin kî çare dike vana çete dike çe tahsîlat dike kî pêşiya vana ve dike dewlet بله ha vana xurt dike binêrin xurt dike paşê vana li hemberê hevdû dide şerkirin بله اب politika tabana vana kîne tabana vana Kurdên welatparêzin بله û ji vî tekoşînê ew ke zirar dîtine zarokê wan ciwanê wan keçê wan xortê wan bi taybet dineqînin بله yani bir hevi diyelim o jite koşne durdun başı emvinaji û vakti paşê dahi dikin di hefka xwe بله جبنا وان يعني جواك لهمبري وانا هشيار بو وخبرخسن بكي خود باريزه انها قال كومين وكوبراتيفان تيكرن قال مجلسان تيكرن دبرد رول رستا كومين كوبين اباكرن وچ به كوبراتيفين بين اباكرن وچ به ياجل ديجي وان شر تايبت كورسر جواك يتي مشاندن دبه چارسريك ço به پیش خستن او yekemîn ez vî tiştî bêjim evana wezîfê dewletê ne em dewletê gazincê nakin ew wezîfê xwe dike بله lê gerek em pêşî xwe rexne bikin em gava mer xwe rexne kir em ê çare jî bin binêrin siyaset û jiyan valayê qebûl nake بله gava ti vala bibî dewlet jî bê dagre yekemîn lazim e partî û sazî û rêxistin saziyên sivîl rêveberiyê hereman karsazê me karkerê me hemû hêla civakî hemû beşê me بله bên berhevdû stratejîkî hevpar bikin ev pirsgirêkekî netewî ye بله pirsgirêkekî kurdistanî ye em sibê nebêjin wela ev partiye filan û binêrin eger van ciwanê me Keşke zarokê me bikevin vî tiştî hemû partî hemû sazî ti bêngeha xwe hûn da bikin بله ez ana dipirsim evan ciwanan bibin narkotîk evan ciwanan bibin ehlaksiz bikevin firûşê bikevin tiştên qumarê û tiştê ehlaksizî pekî hûnê siyaseta Kurd û Kurdistanê bi kî re bikin بله haydi zarokê neh salî narkotîk dixebitîne hûnê van însana çawa propaganda bikin hûnê qezenc bikin dewlet ji xwe viya dixwaze bi milyonan însan bikeve vî tiştî û êdî dûrê siyasetê dûrê jiyanê dûrê tekoşînê be ji bo wî lazim e hemû hêzên Kurd û Kurdistanî ser vî esasî gerek bên berhevdû di do karsazê me li hem dervê welat hem jî hundirê welat da lazim e ji bo aboriyê kar bikin بله zanyarê me nivîskarê me ronekbîrê me hunermendê me lazim e bên berhevdû ji bo civak pêş here em çi bikin lazim e konferans ya jî komxebata çêbe yani şu yani em vî tiştî bêjin mesela akademi bina bakırın akademi civakê bina bakırın ez yana bê ha di do lazim e akademîkî teknolojî heva bibe pêşniyara min e herî girîng ev e بله çünkü êdî ciwan lazim e vî tiştî bikin êdî berê gerîla hebû êdî dijital gerîla heye eger gerîlatî jiyanê nû însanê nû yese lazim e êdî dijital hebe بله yani yanlış nefhem kirin ez ji we eskerî nabêjim vî tiştî ez dibêjim jiyan êdî teknîk e asimilasyon pêşketina civakê pirsgirêka civakê lazim e bi akademîkî teknolojî biyava kirin بله ev akademî sê beşê wî hebin hêlekî wî aborî yani avakirin çêke û ciwana bike xwedî meslek بله di do lazim e diwarê civakê de perwerde bikin
Ciwanê me jî perwerde bikin Alî û ehlaqî. erê û sêmîn programa ava bikin. Mesela êdî Kurdî hînbûn civakê pirsgirêkê wî çareserkirin lazim e êdî program bên ava kirin. Belê. û yani teknolojî ser genetîkê, ser IT yani em bêjin yapay zeka dibêjin. Belê. Yani zîrekiya çêkirinê sar ben esasa çêbe. Duemîn lazim e êdî rûspiyê me. Oldarên me hemû bên berhevdû diwarê olî da hestên netewî da civakê bi ehlaq û bi wijdan perwerde bikin. Belê. Sêmîn psikolog, em bêjin sosyal psikolog ya jî civaknasê me lazim e di vî mijarê da bên berhevdû lêkolînan bikin û naskirinê bikin, tespîta bikin û çareserî bê. Ji bo yekî însan ketine narkotîkê, însan ketine tiştê nebaş, merkezên tedaviyê ava bibin. Belê. û herî bêtir saziyên rêxistin, malbatan û civakê perwerde bike. Belê. Mesela akademiya siyasî ava bibese, êdî ji vî pêda rêw yani rêveberiyê partiyê sê mehberê birabên perwerde bibînin wan akademiyada. Mesela em bêjin navçeya Sûriyê da akademîkê ava bibe, Belê. ew kî rêveberiyê da cî digre bi hevra kî endam e birabê li wê derê sê me perwerde bibîne. Belê. Kî nekeve wî perwerdê neyên rêveber nebin. Riya wî ve nebe. Ev heya navendê jî awa be. Wê çaxê civak tê perwerdekirin jî. Herî bêtir lazim e civak warê komînê da ez ê mînakek bidim. Belê. Berê gunda da aslında mînaka komînê tam li vê ye. Belê. Berê gunda da bêder hebûn tu zanî. Belê. Gava bêderê de em zarok bûn hinkî ceh ya jî em bêjin genim bela dibûn mezinê me digotin vana top nekin ev ya heqê çûçika ye binêrin. Belê. Heqê xwezayiyê ye. Yek. Hên bêder li erdê bûn digo mehla me da di gundê me da filan malbat êtî me sêwî ye ev ya heqê wî ye ya Belê. jî feqîr e. Hinekî digo ev ya ji bo toxumê ye Belê. û hinek jî dibûn ji bo malê dibûn. Yani hên ser bêderê parkirin dibûn. Belê. Para xwezayiyê, para em bêjin feqîran. Wê çaxê di gundê me da kes feqîr nediman. Malbatê me tasekî şorbe çêtkirin digo bên çûye cîranê me digo ev tas bibe bide wî. Yani berê li xwezayê difikirin, piştre li cîranan difikirin, piştre li xwe difikirin. Ha işte Evet. ez wî dibêjim. Mesela dua Kurda riya hekta dibê tu pêşî bidî heftê û di mileta paşê bidî min. Mêze Evet. ev mejiyê komînê ye. Bira herkes gundê xwe bifikire. Belê. Berê di gunda da feqîr û fuqara tune bûn. Herkes li xwe xwedî derketin. Belê. Aslında sistema komînê ev e. Yani dariyê parastinê ji bi Yani- hema rengî. Gundiyan hevdû di parast, ji nexweşiyan, Tabii ki. ji diziyan, ji şewatê, herkes bi hevdûrê bi her awayî hevdû xwe Üstelik, parast. üstelik mêze di gunda Belê. ki be ahlaksızı ki nebaşi bikrana gundiya peşi bir rahmet kirin. Belê. Digo ti gerek rast bi. Eğer pır ne bu iş gund kavrandın Belê. ev ne dağıtın gund. Diçun gundaki din jî wanajî wî nedigirtin. Wê çaxê mecbur dimen xwe rast ke. Ev jî komîne. Belê. Yani ana o simbuyeki ahlaksızı nebaşi edi sanki bu rol model. Belê. Devlet viyajî. Baş em wekî çareserî wekî gotinên dawî komîsera Ez ê pêşniyar kidin jî bikim. Binêrin. Lazim e spor akademisî hebe. Belê. Madem ki Ahmet Spor, em bêjin Wan Spor, Dersim Spor akka xurt dibe. Êdî mesele ne bajêre. Mesele aslında neteviye dîsa. Çünkü ciwan sporê da jî dibe. Spor ne tenî futbol e.
بله ام اینه جو گفتم چطور بله درب ولات و الولات مکتبین سپور آواناکن هم وان سپور دا پرورده سپور بدن هم جی پرورده اخلاق بدن بله و جواکی بدن به میلیونان جوان امی ببی رژی کارمن بگیرن خواه بله yani mesela em dibêjin ki lazim e wextê me çêbin. Mesela wek sarmaşık komana sarmaşık بله em insanê feqîr û belengaz gerek bi vî alî xwedî bikin. Em tişkî din jî bêjin. بله Êdî bi slogana bi tişta nabe. Lazim e em bi rastî vî tiştî bi kar bînin êdî pratîk bikin. Pêşniyarek min de jî heye. بله Hemû siyasetmedarê me êdî welatparêziya salona derkevin bibin welatparêzê kolana. بله Ev gel êdî vî tiştî dibik. Eger em dixwazin xeta Kurd û Kurdistanî pêşxin lazim e em vî tiştî bikin. باشه Rihê Kurd û Kurdistaniyê bi her kesî bela bikin. Ji do bêtir elzem e. Banga min ew kî hemû Kurdistaniyê me bi nîrxên Kurd û Kurdistanî em viya bikin. Ew zarokê me ketine çetan em wan sûcdar nekin. Eger kêmanî heye yekemîn ême ye û بله dewlet jî ji vî kêmaniyê me sûd digre û ciwanê me dirizîne. بله Gerek em destûr nediman tişta. باشه yani erişek taybet şereki taybet dici civaki heye lazım ku em jî li gorî vê giringî bêtir hem xwe birêxsin bikin hem civakê birêxsin bikin û ji bunavê jî xebatên taybet bidin pêşa xwe û demek berî demekê em têkevnava xebatan û ciwanê xwe an jî zarokan Kuvveta siyasetê çareserkirine. بله Binêrin باشه dibêje diktorê baş çi ye? Nexweşiyê pêşî derxe û paşê çare bibîne. بله Kî diktor be civakê ew tedawî dike. بله Em bi hêna rê û rêbazên çil salberê nikarin tedawî bikin. Civaka بله tê لازم wertin. rebazên wijan baş em gelek spas kirin hevalê Selamun Abdullah aleyküm. Demirbaş mamoste Çavê min zor serserê. spas برای تماشاوان هجام هودا کو تایبەتی دەمێن داویدێ مەسەلەی سەر civakê نقاش bikin hem mamosteyê me hem hevalê me Abdullah Demirbaş nirxandinên gelek giran buha kir dehma demê de ji xwe divê qalîzê jî pispor e em gelek spas kirin roj baş em geştin dawiya bername xwe heta bernamekê bimînin xêr û xweşiyê de dema xweş be